79 roj in bi coş, bi moral û bi heyecanekî gelekî xurt gel li ser Bendava Tişrînê nobeta xwe dewam dike. Bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê, Bijî berxwedana Bendava Tişrînê nobet li vir dewam dike, gelê Kantona Hesekê li vir in. Niha jî berî didin li ser avê, dadikevin li ser avê û li wê derê moralê xwe yê roja 79an didomînin. Lê van dîmenên xweş û geş temaşe bikin. Berxwedana YPJ'ê! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! YPJ'ê! Bijî berxwedana YPJ'ê! Bijî berxwedana YPJ'ê! Ev roja me yê çarayê di newbetê de û em bi israr in ku em newbeta xwe serkeftî derbas bikin û em ji dijmin natirsin û em ê berdewam bikin heta ev êrîş berdewam in em jî li vir berdewam in. Em niha li vê derê qasî du mehe ne me birîn bi beşekî biçûk vekiriye. Hem nexweşiyê gel hem jî wekî hûn dizanin nêzî 500 birîndarî me çêbû alî medeniya da. Em li vir bendê ne yanî birîndarek çêbibe, nexweşek çêbibe li kêleka bel Em teve ekîbê xwe tenduristî li vê derê amade ne. Da Tişrînê em tixeliyê jê nakin heta ruh di ruhê me hebe em tixeliyê jê nakin û wek divê em seleh jî danînin. Bera dijmin nefikirin, em selehê xwe em pê hîmayeta xwe dikin, em ne dijminê keskî ne. Me hicûmî keskî nekiriye. Wehdanî ew nên me ê me em îşê xwe ji kesî nînin, em hîmayeta şexsiya xwe dikin.